Tatîlê min got derketina min a tatîlê ez betlanê yanî ez hinek bikişînim ciyê ku ez diçim belkî heval meval ya jî kesên ku bixwazin herin wan dere ji wan re ji ve pêşniyazek yanî wek öneriyek e. Em ê berê xwe bidin Egeyê û wir de jî belkî em berê xwe bidin Antalyayê Behra Spî wan derekê. Em kamp dikin û em diçin. Ez bawer im wê gereka xweş be. Hûn li gel min bin ez ê kêfxweş bibim. Em hatin ewkê Ayvalık û di navbera Îzmîrê de ne. Devereke wisa xweş e yanî. Wisa ber rê ye. Ka were me taştê jî hazir kiriye. Şeveqa bê penîr ji xwe çênabe zaten. Ji xwe zeytûn. Ava vê derê piçek nîzîkê 60 metre 100 metre jî meriv diçe nayê navkê yanî. Wextê ku em çûçik bûn ji me re ewk digotin. Em diketin sikê avê ji me re digotin mesela em ketin sikê av wisa zaf cemidiye. Em diketin avê me digot aha em nikarim kevnê. Digot wela divê tu bikevî. Çima kuro? Ê digot wela çiçikê te dîtiye divê tu bikeviyê. Ca em newêrin xwe têxine ku av cemidî be ca ez hema cilê xwe ji xwe kim divê a bikevim avê. Gera me dewam dike. Ji Ayvalıkê em derketin. Ber bi Kuşadasiyê ve ber bi Aydinê ve wan em diçin. Ca ser rêka me devereka dîrokî heye Efesus, Efes yanî. Em li wê derê bigerin hinekî. Ciyê gelekî dîrokî ye, xweş e jî. Ka werin bi çavê min ka em ê çi bibînin. Ciyê dîrokê pir hene, turîst me nas dikin ev çi ye? Çadirê gava dinê me vekir. Li vê derê me êvarê me em ê agir pêxin û em ê çaya xwe deynin serê. Îro ji ber ku nanê êvarê biçek ez sivik dixwim. Zebeş û filan be, zebeş û penîr û tiştê wisa ye yanî em bêjin tirî tiştê wisa ye. Deka were hundir. Tiştê wisa wisa te hatine? Hatine. Aha. Av dereciyê me. Dereciyê me xweş e. Ka me jê heye. Beşbîrlik bû. Milîka me jê heye. Caz mesela xwe wekî çadirê bêjim. Kon ez bêjim. Lê heqeten çadir û so meriv her roj li derekî be, her roj meriv ku derê bixwaze meriv li wê derê çavê xwe veke. Meriv kur dixwaze bira vê êvar ew der ev gelekî xweş e yanî. Û jiyana ku wisa meriv gelek kesên ku wisa hesreta wê dikin salê carekî ez wisa 5 roj 6 roj ez dikim. Tama wê devê min de dibîne heta saleka dinê tecrübeyeka gelek xweş e. Ê tabi hevalekî we jî hebe zêde jî na yanî deh hebe bin bes e. Belkî ê sisiya jî belkî baş be sisê jî ew jî meriv li hev bike yanî yek bêje here vê de yek bêje vê derkê ca ew pir zehmet çêdibe. Meriv du kes be gelek xweş e ama divê em meriv çê qafadengî be jî yanî. Îsal ez tûra Îzmîrê dikim. Tûra Egeyê asla em dikim wisa bêjim yanî. Xwedê xêr bike saleka din tûreke em ê li herêma me jî em ê bikin li Wan û Bîngol û Egil û Diyarbekir wê menteqê ciyê ku wisa piçek av jî heye Nemrûd Bilîs mesela. 100% em ê herin Bilîsî îllekî divê ez rojek jî li Çiyayê Nemrûdê li wê ber wê gola delal ez bivînim. Wê derê jî gelek hînik e avaka wê gelek gelek xweş heye. Tabê li vê derê masiya jî ez digirim. Zipqina min jî heye ez bi zipqinê masiya jî digirim. Di masiya min girt yani mal baş bû ne xirab bû yani. Dihatin xwarinê. Nehiştin ez Walla nehiştin gotin xirab e nam çi ye. Ana me vê saetê me dikare bixwarin. Êvarê me hinek pêre agir pêxin û em ê nanê xwe bixwin. Vê demê hinek bîna xwe bidin delal. Sibê saet şeş, 6:30 wan em ê rabin. Em ê bikevin avê û em ê taştêya xwe bixwin li ber vê binê vê darê belkî em bixwin. Belkî binê hinek ciyê xwezayî ciyek ew heye li wê derê em ê belkî li wê derê bixwin. Du rojê me berê xwe bidin rêyeka xwe. Plajeke gelekî xweş heye. Heqeten jî dîmen gelekî xweş heye. Ez hinek herim dîmena temaşe kim. Êvarê jî me hinekê zê bikişînim. Sibê jî em ê berê xwe bidin Kuşadasî alê Dîdimê wan derekê. Kampa me û êvarê dewam dike. Nanê me û êvarê ev e. Zebeş û tirî û nan û gelek xweş e. Tiştê herî xweş çi ye zanî? Ka mesela çik bêdeng bibîn binê. Dengê çi çizoka tê tê we ne sa? Divê şeveka wisa de meriv mesela meriv meriv dikare gelek tiştan bifikire. Meriv em bêjin pirsgirêkê meriva hebin, qerarekî meriv bistîne mînak yani mesela meriv qerarekî bistîne ji bo wî gelekî bekî baş e yanî. Vê êvarê em ê li vê derê bin, sibê hereketî ye. Sibê me hevdu bibînin.